Erê wala Rênas. We Rênas nas kirine? Birayê min. Ew ê ku xwe bi zorê dixê nav vîdeoyê min. Ew ê ne komîk. Lîstikvaniyeke ne baş. Her ro tê fikrê tewşo mewşo ji min re dibêje. Wê rojê hatiye dibê em ji xwe re guzelîk merkezî venekin. Min got ez qurbana te bisekine. Bise hê nû ji hepsê derketin ka bisekina. Rênas Polat. Gerçî ew jî ne neheq a, vergî mergî kes nadê bi Xwedê. Newlo? Lê birayê piçûk bela ne li ser serêkî. Hem malpay min e li vara ye, we wî dîtiye niha. Newlo? Yaw ev birayê piçûk bela ne li ser serêkî. Ê ku xwişkê wa an jî birayê wa yê piçûk hebin bînin ber çavê xwe. Berê jî newlo bû. He? Lawo, keçê, ev hûn diçine kurê dîsa hema hûn derkevine derve? Ê tamam bere birayê te jî bi te re werê. Heya rebenê birayê me jî ji tiştekî tune, ji xwe re li malê bi oyuncaq moyuncaqê xwe dilîzê. Hê kî çima ez ê werim? Vêga jî wilo ye. Zeman çû, dem guherî, tiştek neguheriya. Erdalo, ev tu çê kurê dîsa? Ev çi hema tu li derveyî, ev çi stand-up mitend-up? Tê çê Amedê? Ê tamam ber Rênaso jî bi te re werê. Ez jê re dibêjime Rênas, lê navî ji dil ne Rênas a di hikûmetê de. Walla hûn zanî çi ye? Turgut. Na na bi Xwedê ne Turgut jî. Turgut. Ez dibê ev mesela nav hatiye serê her malbatê. Dema bavê min diçê nifûsê ji bo navî wî, amca wala Rênas çê nabê. Rênas kurdî ye, qedexe ye, em nikarin qebûl bikin. Ê bavê min jî disekinê. Reben ku alternatîfeke dî jî tune. Wa dema telefûn melefûn jî tune li malê bigirê. Zilam jî li aile tablosî dimeyzênê. Amca evê pêşî Erdal e. Erdal Înönü. Bila ev jî hima Turgut Ozal bê. Bavê min jî qebûl dike. Di heyatê de nakeve rîskê. Çimkî yekî jê re gotiye tu qebûl nekê ê meeşê te bibirin. Meeşî çi meeş? Meeşkok! Ew qas bêxêrok. Ya ji xwe ev yek heye. Hema ji bavê me re tiştê tewşomewşo dibêjê. Ez wî bigirim ez ê wî bikuşim. E birayêm ka ehliyeta xwe nû nekin a. Ev ehliyetê nû derketine çîp çîp. De çîpê li ehliyeta xwe neda. Bi Xwedê êdî sîgorta we narazênin. Fatora xwe yê avê nerazênin a. Ka wê fatora avê di nav du roja de nerazêne? Bi Xwedê ê we xine hepsê. Herê ka kî ji bo fatora avê ketiye hepsê? Diziyê dikin, daristana dişewtênin, zaroka dikujin, jina dikujin, nakevine hepsê? Ê ji bo fatora avê bikevine hepsê. Bavê min jî ji ber wê yekê neketiye rîskê. Turgut, Turgut! Ê min baş e ku alternatîfeke dî tune bû. Amca, ka dev ji Erdal berda? Tansu. Yanî piçekî unîseks e tu zanî dîsa.